Derbarê kooperatîfa de em wek Komîta Aboriya Kongra Star bêhtirî karê xwe yanî me dixwest em sîstema kooperatîfa rastî em bidine pêş. Taybet kooperatîfê zîraî û taybet li herêma Cizîrê yanî wekî her kes zanê herêma Cizîrê bi zîraetê tê naskirin. Bi axa xwe ya zengîn yanî ji berê de bi zîraetê hatiye naskirin û zîraet tê de yanî baş dimeşê yanî mesahete erd û em jî wek Komîta Aboriya Kongra Star yanî mesahetek baş erdê zîraî di destê me de heye. Ev erd bêhtirî xwe me wek kooperatîf, kooperatîfê jîna me dan şixulandin. Yanî çawa yanî hejmara jina jî gorî mesaheta erd. Meselen kooperatîfinê me hene piçûk in, çar jin cihê xwe tê de digirin. Kooperatîfin hene hejmareke zêde digihê heta 40 jinî jî cihê xwe di va kooperatîfa te digirin. Rastî ev kooperatîf yanî sûda wa ya girîng me wek Komîta Aborî me dît ew têkiliyê civakî yê di navbera mirova de, di navbera insana de. Yanî bi zimanê erebî dibêjinê li elaqat li îctîmaîyê. Qutbûnek çêbûbû, valetîkek çêbûbû yanî îde kes kes nas nedike. Dema me ev kooperatîf ava kirin rastî wek yanî elaqat nû li xwert navbera va jina de çêbûn. Yanî tê bîra min gelek jina merivê hev bûn, ehlê hev bûn hevdû nas nedikirin. Wexta di kooperatîfa de hevdû dîtin, hevdû nas kirin. Nû re hevdû ziyaret dikin, nû re hevdû nas dikin, malbatê hevdû nas dikin. Yanî ev encamekî gelekî baş bû. Wekî dî jî yanî sûdeke va kooperatîfe heye yanî jin pê tedbîra mala xwe dikin, aboriya xwe xurt dikin, zarokê xwe xwedî dikin, xwedî li civaka xwe xwedî derkevin. Taybet yanî em yanî ev ev 10 sal bêhtir e em di rewşeke şer de em jiyan dikin. Jin me bi tenê mecbûr heye mecbûr e zarokê xwe xwedî kê, li malbata xwe xwedî derkeve. Yanî ev kooperatîf jî wek derfeteke jiyanê ji va jina re hat dîtin. Yanî heta hedekî em dikarin bêjin em nikarin bêjin krîza aborî giştî çareser kir. Ema heta hedekî jî yanî tu dikarî bêjî yanî encam girt. Yanî wexta niha em li binerin li dewletê mezin wek mînaka Îsraîlê aboriya xwe ser sîstema kooperatîfa xwert kir, ava kir. Ev jî yanî bû wek bersivekî yanî encam girt ev kooperatîf girêdanek bi axê re çêbû, girêdanek bi welat re çêbû, kêfxweşîkek kete nava jina de. Yanî jin li malê bûn dimane heyirî çi bikin. Di va kooperatîfa de yanî yanî wek encamekî wa çêbû. Yanî ew erda aîdî xwe dîtin, ne ên wek erdeke tê çênê tê qezencekî jê kê û hew. Ne ev erda aîdî xwe dîtin. Taybet ên û em hinek şirûtê me hene em heta sê sala, çar sala, pênc sala jî em wê erdê em dibêjin erdê wê û lê xwedî derkevin. Rastî jî lê xwedî derkevin yanî aîdî xwe dibînin, paqij dikin, lê dimeyzênin. Heta jin hene dibêjin em diçin nav erdê xwe bêhna me fere dibê. Yanî wek cihekî bêhnvedanê jî dibînin. Ji xeyrî kooperatîfê zîraî, kooperatîfê sînaî jî hene, yê tîcarî jî hene wek yê tenûre meselen li milê Hesekê bêhtirî xwe me bi kar anîne, Şedadê, Tel Temir ev kooperatîfê tenûre jî hejmareke piçûk e jin e, sê jin heta çar jin nan çê dikin, difiroşin ew jî yanî tedbîra mala xwe dikin yanî xwe pê fînase dikin. Li milê Tirbespiyê jî îsal me çend projeyê tenûra me ava kirin. Yanî hêdî hêdî em dixwazin rastî. Em dixwazin piranî karê me bê sîstema kooperatîf e. Ji ber heta serokatî jî dibêje karê ku tenê nikaribê bike hûn dikarin hevbeş bikin. Yani gelek ciha de me em ketine ferqa vê tiştê de. Gelek kar hene tu nikarî bi tenê bikî. Em wexta hûn hejmarek bin ew kar serkeftî derbas dibe. Aboriya Kongra Star rastî ew derfetê me yê zêde nînin, ew îmkanî me yê madiyê wilo pir mezin nînin rastî. Em yani berhemê ku em ji va kooperatîfê piçûçik digirin em hewl din pê kooperatîfnê dî ava kin. Yani em negihane wî heddê ku tu bêjî em kargehê mezin em vekin yan şirkatê mezin em vekin. Em dixwazin yani xwestek heye rastî yani em dixwazin bine bersiv hemû jinê Bakur Rojhilatê Sûrî re. Em yanî xewn û xeyalê me ye jinek bê aborî nemênê, jinek bê kar nemênê, jinek nemênê li ortalaqa, li şar'a an hewceyî zilam bibe yan hewceyî cihnê dî bibe. Ema îmkan zêde nînin, îmkan zeîf in. Taybet ev du sala me got ji berî niha bêhtirî xwe îtîmada me ser zîraetê bû. Ema ev du sal bû ziwayî bû. Me te encam yanî ji zîraetê ew encamê zêde me ji zîraetê negirt ku em yanî îmkaniyekî me yê madiyê zêde çêbibe û carna jî şert û mercê derdora me yanî şer e rojane yanî êrîş ser welatê me hene yanî carna ev êrîş nahêlin em taze karê xwe berdewam bikin embargo ser mentiqê heye bilindbûna dolar lîstokê tucara yanî hev ev hemû tesîrê li karê me dike yanî em bêjin nebêjin tesîrê li karê me dike rastî ema yanî Demê pêş de hewldanê me hene. Em kargehnê mezin em vekin, em derfetê kar ji hemû jina re em debar bikin. Projê me yê demê pêş em hewl bidin em taqa şemsî em em bişuxlênin. Ji bo projeyê zîraî, ji bo projeyê tîcarî, ji bo projeyê sînaî taqa şemsî ji bo em em dibêjin em aboriya Kongra Star em aborîka ekolojî ne. Em naxwazin zirar bigihê derdorê. Dema taqan şemsî were şixulandin hem em ji pirsgirêkê kehrebê em xelas dibin, pirsgirêkê muwelida mazot ev dûmana wê ya lewitî yanî hem ji milê ekolojî jî baş e û hem ji milê îqtîsadî vî ji me re baş e rastî. Em hejmara dara em zêde bikin. Îsal meselen li herêma Cizîrê me nêzî 4000 dar me çand em hê jî kêm e. Yanî em dixwazin dar li bajarê me zêde bibin. Li milê alanê rizgarkirî nêzî 7000 darê me heye. Ema îsal me ew jî nêzî 4500 darê tirî me çand. Yanî em hewl bidin em dara zêde bikin. Em hewl bidin em kooperatîfê xwe yê zîraî zêde bikin. Kar di destê me de heye ne bi sîstema kooperatîf heye em wa kara jî bikine sîstema kooperatîf e. Wek meselen şîrengeha me ya Amûdê Lara ne kooperatîf e em demê pêş de em ê hewl bidin em bikin em bikine kooperatîf. Gelek projeyê me hene yanî tam ne rûniştine weke kooperatîf em hewl bidin em wa jî bikine wek kooperatîf. Ji xwe em wek tevgera jin wek Kongra Star em tevgereke civakî ne. Em bêhtirî xwe em xwe bi civakê ve girêdin. Em ji civakê dest pê dikin. Em her tiştî me yanî esasê me civak e. Û wek Komîta Aboriya Kongra Star jî nî em hewl bidin em civakê bi rêxistin bikin. Dema aborî aboriya jinê jin taybet aboriya jinê nebê jin winda dibe yanî heta Yanî heta derecekî tu dikarî bêjî azadiya xwe winda dikî. Wexta aboriya min hebe ez azad im jî. Yanî bi hevdû ve girêdayîn rastî girêdanbûnek navbera azadiya jinê û aboriya jinê de heye. Va kooperatîfa em em ne hemû aliya ema yanî geleke ciha em çawa bêjim te yanî ev krîza aborî yanî em derbas dikin. Mînak wexta em genim çênin yanî ew genim jî di welatê me de dimênê. Çê sewameyê me bi wî genimî jî meselen em projeyê tenûra em divekin. Yanî îhtiyacê civakê pêk tên. Bi xêra va kooperatîfê zîraî va meşarîê tenûra yanî her sûda wê li civakê ye. Civak mecbûr nabe herê meselen nanê xwe ji bihakî bêhtir bênê meselen ji cihekî dî an ji dereke dî. Wexta her tiştê me cem me bê rastî yanî him sûdayê li civakê heye him bi çekî vê krîzê ser milet kêm dikê. Çareser nake ema kêm dikê bi çekî. Em dibêjin salê werin salê kêf û xweşiyê bin ser hemû hemû miletê Rojavayê Kurdistanê û taybet yê ku karê dest dikin, kedê dikin, xwehdanê didin û dawiya vê mehê jî em mûsim dest pê dike, mûsimê genim. Yanî milet rastî hêj niha de haziriya dike, kêfxweş e, derasê xwe hazir dikin, terektora, her tiştî. Yanî em bi hêvî ne milet hemû bigê encameke baş di vî mûsimî de. Her kes kêfxweş bê, taba kesî vale vale neçê û em jî wek aboriya jin yanî em vî mûsimî em gavekî mezin em biavêjin. Tabî ev yanî ev rola me ye wek tevgera jin, ev armanca me ye. Çi jinek bê em destekê bidin em hewl bidin yanî azad bibe.